Bilind Îbrahîm hunermendekî dengxweş e, Kurd jê hez dikin yanî. Kêfa min jî gelekî ji dengê wî re tê. Li Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê jî mirovekî hezkirî ye yanî. Li wir li gelek bajaran konsêrt pêşkêş kirine. Dilê wî, guhên wî li ser pêşeroja Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye. Peyamek belav kir, behsa rola şervanan kir di têkşikandina DAIŞ'ê de, behsa rola pêşmergeyan kir û behsa parastina pêkhateyên li Rojavayê Kurdistanê kir. Hunermend Bilind Îbrahîm bang li ENKS'ê û partiyên din yên Kurdî kir ku yekrêziya xwe ava bikin û bang li hunermend, rewşenbîr, nivîskar û kesayetiyên Kurd kir ku piştgiriya xelkê Rojavayê Kurdistanê bikin û di dawiya peyama xwe de jî stranek pêşkêş kir. Baş Kurdistaniyên hêja, silav bo gelê me yê xoragir û welat parêz li Rojavayê Kurdistanê. Her weko ya diyar gelê me Rojavayê Kurdistanê di qonaxeka hestiyar de derbas dibît û gelê Rojava serkefneka mezin bi serkêşiya şervanên qaremanên Qesedê dijî mezintirîn rêxirawa têroristî li cîhanê serkeftin bi dest îna. û bergirî ji hemî netewa kir li Rojavayê Kurdistanê, ji birayên me yên Kiristiyan û birayên me yên Êzidî û birayên me yên Ereb. Lewra daxwaza min wekû hunermend ji hemî aliyên siyasî yê li Rojavayê Kurdistanê, birayên me yên ENKS û partên dî yên Kurdî êk rêziya xwe ragehînin û piştevaniya Rêveberiya Xweser bikin. Wextê em êk bîn, Demê em serkevîn, em di ciwan serkevîn. Eger mirov êk bît, Xwedê neket em ne serkevîn jî mirov kirêt naşkêt. Lewra daxwaz ji hemî hunermendêt Kurd dikem parçên dî yên Kurdistanê, nivîskara, rewşenbîra, werzişvana, mirovên dîndar hemî piştevaniya miletê me Rojavayê Kurdistanê bikin û parçeyekî strana Pêşmerge bo miletê me Rojavayê Kurdistanê ke me diyarî nemirî bo şehîdên me. Min divê Pêşmerge bim, Pêşmergê Kurdistanê, cihê şerî wez hebim, ez kela berxwedanê, xudan çek û çeper bim. Lê Şengalê û Kobanê cangoriyê Kurda bin weke şêra li meydanê. Ev Bilind Îbrahîm bû, dest xweş Bilind. Hemû hunermend, nivîskar, rewşenbîr û kesayetiyên Kurd êdî dema wan e ku bi rastî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Weke ku Rojavayê Kurdistanê piştgiriya beşên din yên Kurdistanê kir. Mala we ava be temaşevanên hêja heta sibe saet 7 bixwe. Fermane eşerkero.